Şehîd rêberê tekoşîna me ne. Şikandina tecrîda girankirî ya li ser rêbertiya me û her wiha ev tecrîd veguheriya ser giştî gelê Kurdistan û mirovahiyê. Armanca em vê tecrîdê bişkênîn, ji holê rakîn, rêbertiya xwe bi awayekî bedenî azad bikîn, me serî li vê riyê daye. Di heman demê de tekoşîna 50 salan ya rêbertiya me bi awayekî giştî ev tekoşîn aniye asta herî bilind, tekoşînekî mohra xwe 100 salê daye. Em ji wek civaka wargehe vi vê boneyê me xwe tevlî pêvajoyê kiriya ji wê wêdetir em dixwazîn pêşengtî ji vê hemlê re bikîn. Baweriya me wisa ye ev hemle wê ser bikeve. Ji ber ku rêbertiya me dibêje bawerî nîvga pêkanînî ya. Em wê baweriyê de ne û wê hêz û îradê de ne em vê tecrîdê bişkênîn wek civaka Kurd bi hemû tevgerên xwe yên siyasî, leşkerî, civakî, dîplomasî, aborî bi her hêza xwe di her qada jiyanê de di nava tevgerê de ye. Ev mezintiya rêbertiya me dide nîşandan, ev mafdariya rêbertiya me dide nîşandan. Ji ber vê yekê ya di yek carê de yek saniyê de ji 70 welatî zêdetir gel daketin qadan, piştgirî nîşan dan, tevlî hemla azadkirina rêbertiya me bûn. Ji bo vê yekê heta dawî em vê dozê bawerîn, vê rêbertiyê bawerîn, heta yek dilop xwîna me ji heya, yek gav ji paş de avehtin nînin, her tim ji bo ji holê rakirina vê tecrîdê, azadkirina vê rêbertiyê, çareserkirina pirsgirêka Kurd, em ê di nava liv û tevgerê de vîn, di nava tekoşînê de vîn. Bijî Serok Apo, bijî Serok Apo, bê Serok jiyan nabe, bê Serok jiyan nabe, bê Serok jiyan nabe. Serkeftin û şwara.